ئەم کاتتان باش. ئێمە ئێستا لای کاپتنی ئەو کەشتین کە باری نیتراتی ئەمۆنیۆمەکەی لە شاری بەیروت دابەزاندوە دواتر ئەو بارە بووە هۆی تەقینەوە کە چەندین کەسی کوشت و هەروەها بە هەزاران کەسیش بریندار بوون. ئەو کاپتنە کەسێکی رووسا بە ناوی باریس نیکۆلایڤیچ پرۆکۆشێف کە لە یەکێک لە شارۆچکە یاخود گوندەکانی شاری سۆچی خوارووی رووسیا دەژیت. ئێمە ئێستا لای ئەوین هەندێک پرسیار لێ دەکەین سەبارەت بە کۆی گشتی ئەو بابەتە و ئەو ڕووداوە. بقاسی کو تێ بیرۆتە ژمارە بەس بکە تا کەنگی لەسەر وێ کەشتیێ دەست بە کار کرد. من دوو جاران لەسەر بێ کەشتیە کار کرد. جارە یەکەم ساڵا 2012 بوو، بە تایبەتی مەها پێنجان یا 2012 بوو. جارە دوێ ئەس لە ماڵێ ڕوونشت بووم، تەلەفۆنێ من کردن و گوتن پێویستیامە بە کاپتنە هەیە. گوتن تۆ ئامادەی کار بکی؟ من گوت ئەس ئامادەمە. گاوا ئەس چووم گوتن کارێتە لەسەر کەشتیا ڕێسوسێ دبە. منژی گوتەوان پڕ باشە و من بەرێ لەسەر vê کەشتیە کار کردیە. ناژی ئەس ئامادەمە. ئەف ساڵا 2013 بوو، بە باوەڕیا من دەویا مەها ئیلۆنێ بوو. باشە، ئاگاهیا te لەسەر کۆما گشتی یا کار هەبوو، یانی بار چیە و ji bo ku ye? Te ev hûrkarî dizane bûn? گاوا ئەم چوون هەموو دەستەیا کەشتیوانی و بەری me kar dikirin li wir hatin guherandin. Min ji wan pirsî hûn çima hûmû stafê diguherin. Gotin ew staf naxwazin wî barî bibin Mozambîqê. Loma em wan diguherin. Paşê nivîsareke dane min ku têde hatiye divê em îmze bikin li ser ku em amade neherin Mozambîqê. Min heta niha li bakesê behsa vê nekiriye, lê niha hate bîra min. Tevî ku me girêbest îmze kir, bi awayekî cuda kaxezek dane me. Me îmze kir li ser ku em razî neherin Mozambîqê. Her kesê bixwe îmze kir. Paşê me girêbest îmze kir. Em bi balafirê çûn Tirkiyê. Li Tirkiyê benderek bi navê Tozla heye. Li wir stafên keştiyê hatin guhertin û stafê berê çûn malê. Li wir jî min dîsa ji wan pirsî, hûn çima diguherin? Gotin em naxwazin herin Mozambîqê, çimkî dûr û metirsîdar e. Lewra em naxwazin herin. Her wiha min dît ku du kaptinên din jî bimrene li ser keştiyê. Min got ev çi ye? Hûn çima bi min re tên? Gotin yek jê kaptinan molatawiya salane qediye ye. Loma Igor Grîçoşkin kaptinekê din aniye ku molatawî heye. Em ê bên karobarên molatê û hin dokûmentên din nû bikin. Lê yek ji wan hemû karên keştiyê bi rêve dibirin. Li gorî min ev tiştekî xerîb bû. Çimkî min fêm nekir çima pereyê dû kaptinan dide di demekê de yek ji wan nepêwîst e û bi belaşî pereyan dide wî. Heke molatawî xilas bûye li ser wê keştiyê çi dike? Bilahra malê û molatê nû bike. Angu te ji destpêkê ve têbînî kir ku nehêniyek di vî karî de heye. Belê, belê. Nexwe te çima red nekir? Min ji wan pirsî ku rastî pirsgirêka kar nîne. Gotin ti pirsgirêkek nîne. Min got hûn moçeyê didin. Gotin bi duristî di dema xwe de moçe tên dan. Min got de baş e bila em bibîn çawa dibe. Lê bala min li her li ser wê yekê bû ku çima stafên keştiyê guherîn. Min kar pejiran. Çimkî kêfa min ji geştên dûr û dirêj re tê. Min xwast herim Mozambîqê. Êdî stafê berê terka keştiyê dan. Me jî darê û em çûn Yunanistanê. Li wir heta em derbas bûn li ser keştiyê min li kompûtera nav keştiyê mêze kir. Hin name û nivîsar berçavê min ketin. Min bi rêya wan fêm kir ku stafê keştiyê loma terka karê xwe dane çimkî dema 4 mehane moçe nedabûn wan. Êdî wan kesan kesek bi kirê girtibûn da ku guvaşê li ser birpirsê keştiyê bike da ku moçeyê wan bide. Êdî piştî guvaş û hewildanan stafê berê berî herin mal moçe wergirtin.
vê ez pir hêriz kirim. Ez pir dilgiran kirim ji wî stafê berê. Çimkî eger rastî ji min re bigûta moçe nedane me. Hingê min li Tirkiye gaveke tenê jî nedida ser keştiyê û ez ê ji wir vegeriya me malê. باشه لهمبر وی معامله و گریبست دویا بو چقاس پره بدن تو گریبست بو دما چقاسی بو Me girêbest bi dema 6 meha nîmze kir. Mehane bi 3500 dolarî. باشه وقت تو دزانی او باری تل بیروت تقیه از پیشی دخوازم بزانم تا او نوچه چاوا و لکو بیست Min bi rêya Emêlê bihîst. Min Emêla xwe vekir, min dît nivîsarek ji aliyê rêveberiya keştiya Rehzûzê ve ji min re hatiye. Dilê min xweş bû. Min got spas ji Xwedê re, dibe ku moçe ji min re hejmar dibin û şan dibin. Lê gava min nivîsar vekir, min dît hatê nivîsandin nîtrat amonyum li Beyrûtê teqiye ye. Êdî min zanî ku nîtrat amonyuma me li wir hatiye embarkirin û min fêm kir ku ew teqiye ye. تا چقاس دم لسر وی کشتی کار کرد؟ Ez bi dema 11 mehan li Beyrûtê mabûm. تا گوت و بود دما 6 مهان گریبست امضا کرد تا چما 11 مهان لور کار کرد؟ Rast e 6 me bûn. Ji ber ku desthilata Libnanê ez desteser kirim û nehiştin ez vegerim. Li gorî biryara dadgehê ez desteser kirim. Digotin divê Îgor Girçişkin bê û pereyên ku li ser wî ne bide me. Pereyên rawestana keştiyê li bendera Beyrûtê. Her wiha li şûna ku biryar bû hûn barekê din bar bikin lê we bar nekir. Tenê wê demê em ê rê bidin tuharî. Wê dema ku ez desteser kirim min çend nivîsar û daxwazname ji wan reşandin. Min got ewan ku girêbesta min xilas bûye û molata min jî xilas bûye. Lê gorî yasayê êdî mafê min nîne ez li vir bimînim û kar bikim. Lê wan got em rê nadin tu geşt bikî. بگیشتی تا چقاس پره جوی کاری به دست خست؟ Min semtek tenê jî bi dest nexist. Tenê xwarin didan me. هون ستاف کشتی چند کس بود؟ Em 10 kes bûn li wê derê. Lê piştî du mehan 6 kes çûne malên xwe. Ez û 3 kesên din hiştin da ku haya me ji bar hebe. Lê bêpere. باشه او پرسکریک چوا پیدا بو چما هون لبیروت مان؟ Em çûyîne Beyrûtê diviya bû em barên din jî li wir li keştiyê bar bikin. Lê bi sedema pirsgirêkên teknîkî me nekarî bû wî barî bar bikin. Çimkî bar giran bû. Me hewl da bar bikin lê aliyekî keştiyê xwar bû. Dikir bişke. Heke hûn jî li wir bûna wê dê bigota wî bar nekin. Îgor Girçişkinî xwediyê keştiyê dema hefteyekê guvaş li min kir ku divê em wî barî li keştiyê swar bikin. Min got em nikarin çimkî dê bender jî têk here. Rabû min jê re got li ser berpirsyara te xwe were bar swar bike. Lê nehat. Ji ber ku wî jî zanî bû çênabe ew bar bêbarkirin û pir giran e. Êdî me wek stafê keştiyê biryar da em neçin Mozambîqê. Çimkî me bawer dikir moçeya me jî nade weke çawa moçeya stafê berê neda. Me got dê li Mozambîqê berdeme û gunah neme. Her wiha li Mozambîqê ne balozxaneya Rûsyayê û ne jî balozxaneya Ukraynayê heye. Me ji Îgor Girçişkin re got em naçin Mozambîqê. Wî got baş e. Hûn dikarin werin Qubrısê. Me got erê em dikarin. Êdî me xwast herin Qubrısê. Lê em li Beyrûtê hatin desteserkirin bi sedema ku me pereyên mana li bendera Beyrûtê nedabûn. Êdî pirsgirêk bi vî awayî qewmî. تا دزانه بو او بار چیه کو لی کشتی هاتیه بار کرن؟ Erê bêguman min zanî bû. باشه تا پیشبینی دکر بتقه؟ Na min pêşbînî nedikir bi teqe. Çimkî ew materyal ser bi xwe ticarî nateqe. نخواه چما تقیه؟ Ji bo ku ew madde biteqe, yan divê agir tê were berdan, yan divê teqemeniyek li jêr bêdanîn. Weke nimûne narcûkek lê bê avetin. Yanî divê birêya bandora teqîneke din bê texandin. Ew madde bi awayekê pir baş hatibû hilgirtin. Kesî nikarî bu herrewî cî. آنگو گمانا تا هیا کو او نیترات آمونیوم جبر خواه نتقیه با
Ez ji sedî sed ji vê piştrastim. باشە bi baweriya te çawa teqiyoye Dibe ku agir li wî cihî çêbû be. Yan dibe ku teqînek li wir kiribin. Yanî hokarekê dervey bûye sedema teqîna wê maddeyê ku li wir hatibû hilgirtin. hin nêrîn hene bawer dikin ku ew hatibe teqandin weke mînak tê gotin yan berî ez behsa wê bikim ez dixwazim ji te bipirsim bi rastî jî kî xwediyê wê keştiyê bû Gire çûşkim bû. Min ew nas kir û me bi wî re girêbestîm zekir. Erê, Îgor gire çûşkin xwediyê wê bû. Di medyayê de agahî belav bûne ku dibe ku peywendiyên Îgor Girêçûşkîn li gel yek ji partiyên opozîsyona Lubnanê bi navê Hizbullah hebûn. Tê gotin dibe ku bi mebest ew bar li wir peya kiribin ku biteqînin. Binire. Bila em wesa danin ku ev goman rast e. Baş e çima xwediyê keştiyê piştî ku me got em naçin Mozambîqê li Qibrısê kiryar ji baredît û pir hewl da ji bendera Beyrûtê derkevew here. Ev pirsa yekem e. Pirsa duyem ew e kê xwediyê keştiyê neçar kir bar li cihekê pir ewlew bi reçavkirina hemû mercên ewlehiyê bêje li jêr erdê bêembar kirin. Bi awayekê bar li wir hatibû hilgirtin ku tim me tirsiyekê wê bi tiştekî nebe. Hesta te çawa ye niha ku ji ber wî barê ku te anî bêhtir ji 105 kesan canê xwe ji dest dan û bi hezaran kes jî birîndar bûn. Ma hesta min çawa be. Ti têkeliya min bi wê bûyerê re tune. Ez hez bi tawanê nakim. Tenê cihê mexabiniyê ji bo min ku hin mirov bûne qurbanî. Min li vîdyoyan temaşe kir ku ji ber teqînê malên wê navê bi pencere mane û berê hin mirovan li wir dijiyan û niha ew li wir nemane. Ez bi mixabinî ve ji bo vê lê ma ez çi bikim? Tew heke xwasteke mina temam jî hebe da ku ez karekê ji bo wan bikim. Di rastiyê de ez nikarim tiştekî bikim û ti deselata min tune. Karê ku min kir karkirineke asayî bû. Heke min bi qestî maddeyek li wir danî bûye ku xwe bi xwe biteqiya. Wê çaxê bêguman min ê xwe lomek bikira. Lê ew bar barekî asayî ew di nêvbera welatan de tê veguhasin. Rast e li gorî yasaya dijî terora Libnanê qedexeye ew madde di axavî welatî de bêembar kirin. Lê tew min ev jî nezanî bû. Di rastî de demeke min zaniye ku bi giştî qedexeye li wî cihî nîtratê amonyum bête embar kirin. Ev çend sal e ew nîtratê amonyumê li wir hatibû embar kirin? Min sala 2014 Tirka Libnanê da. Yanî di dawiya 2014 yan ji destpêka 2015 ve ew bar li wir hatibû embar kirin. Wê çaxê min çend caran name bû parêzerê xwe şand ku bi rêya yasayî ew li wir azad kirin ji bo ku em bikarin vekirin welatê xwe. Li gorî yasayê diviya bo xwediyê keştiyê moçê bideme. Loma min çend caran ji parêzer pirsî ku gelo bar nehate firotin belkî ji pereyên wî pareyê moçê bidin me. Wî her car digot bar hatiye embar kirin. Heta niha jî tim moçeyek nedane me. Her çi qas wê demê li wir bi rêya parêzer me du zemafê xwe kir. Tew me $1500 jî dane parêzer da ku hem me azad bike li wir hem jî moçên me ji me re werbigire. Me li dadgehê daxwaz nivîsî û me ji sedî 25 moçeyên xwe dan parêzer heke moçe ji me re vegerand. Min bawer dikir ku dê parêzer wan karan xilas bike. Li wî paşê gote min ku gelek hewil li gel Îgor Girêçûşkîn dan ku moçeyên we bidewe lê bêfeyde bû. Niha Girêçûşkîn li ku derê ye? Ji min re gotin li Qibrısê ye. Li gorî agehiyên min ji aliyê polîs ve hatiye bankirin û pir jî hatine kirin. Paşê azad kirine. Mijar niha li ba polîsên lêkolînê ye. Piştî wê teqînê tu peywendî û axaftineke te li gel kesên ku we bi hev re li ser keştiyê kar dikir hebû? Erê, piştî teqînê yek ji wan name ji me re şand û telefonê min jî kir. Ew kesê sêyem bû di stafê mekânîkiyê keştiyê de.
من جێ ڕاگوت و تبەر چاوەڕۆنیە کە من نینە هەروەها ژنە یەک ژێ هەفکارن منێندن بە سکایپێ تێکەلی من بڕان کرد کو هەفژینەوەی کاپتنێ بە ئەزمۆم بۆ لەگەلمە کەشتێدا لێ ئەو مریە من جێ ڕاگوت تە ئاگەهیەکە من نینە و ئەس باوەڕ ناکەم ئەو نو موچێن من بدنمە پاشی یەکێ دنجی گوهۆ نافەوی بۆرس بۆ هەفکارێمە لەسەر کەشتیە بوو ویژی دەربارەی موچێن مەدە تەلەفۆنی من کرد من جویرە گوت vێگا تشتێک نەخویایە پشتی تەقینی تو پرسکرێکێک ji te re çêbûye نا tu pirsgirêk ji min re çê nebûne ji alî fermî kesî têkelî bi min re nekiriye lê daxwaz ji te kirin ku herî Lubnanê bû çi me bestê têkelî bi min re kirin gotin divê tu werî hinek zelalkirinan bidî lê min ew naz nekirin tu amadeyî biçî Beyrûtê heke balêzxane Rûsyayê garantiye bide min ku gava ez herim Lubnanê ez li bawan li balêzxaneyê bimînim divê em bi karmendên balêzxaneyê re herin cihên ku pêwîst e ez zelalkirinê bidim yan kesên pêwîstiyan bi min heye divê werim balêzxaneyê paşê rê bidin ez vegerim vir bi van şertan ez amade me herim bêguman heke tenduristiya min rê bide çimkî guvaşa xwînê li ba min bilind e te kengî cara dawiyê keştiya Rûsus dît berî demekê min wêneya wê dît piştî teqînê binav bûye nîvê wê bi nav bûye na berî teqîn bi nav bû niha li ku derê li bendera Beyrûtê ye di teqînê de ziyan dît na ji sala 2018 ve bêtirî nîvê wê di wê avê de niqom bûye an ku keştî bi temamî bikirtê wê çaxê quleke biçûk tê de çêbibû birêya wê av dihat hundir me bi berdewamî ew qul tije dikir û çê dibû me jî tije dikir lê gava me dev ji berda êdî kes nebû qulê tijî bike ji sala 2014 ve heta sala 2018 dike 4 sal bêguman ew qas avketiye ku niqom bûye piştîvan hemû bûyeran plana te çi ye da ku mafê te bê vegerandin mijar hatiye girtin yan tu hê bi rêya yasayê berdewamî da ku mûçeya ku li te zeft kirine bidin te ez tenê mûçeya xwe dixwazim gava ez vegeriyam vir ji min re gotin polîsên Gomirkê û ofîsên wan hewl dane kiryar ji wî barê nîtratê amonyum re bibînin wê çaxê ji wî perê moçên me bidin me baş e min got çima wê çaxê ev ji me re negotin heke wê çaxê li wir bihatane bame û ji min re bigotane ku dixwazin kiryaran ji bo barên xwe bibînin em ê moçên we bidin we û dikarin herin mal dikarîbûn ji me re bêjin haya we ji barê hebe me dikarîbû haya me ji barê hebe heya ku bihata firotin û pereyê me bidin me me dikarîbû çaverê bin heta hemû kar xelas bû navpaşê vegeriyan lê wan tiştek negote me kes jî bêpere kar nake û ji karê bêpere hez nake loma em neçar bûn vegeriyên malên xwe wê çaxê jî pirsgirêka teknîkiya keştiyê hebû bêguman gelek pirsgirêkê wê hebûn kevin bû hin tiştên dînamoya wê kar nedikirin gelek kêşeyên wê hebûn pêwîstiya wê bi çêkirinê hebû lê kesê guh nedaye wê çaxê te tu bin pêkariyek di bar de têbînî kir weke mînak giranî û qebareya bar li gor rênimayên veguhestinê bûn yan na derbarê giraniya bar min nezanî bû çend e çimkî min nekarî bikêşim ew madde pir giran e û bihêsanî nayê kêşan stafê berê ku bar kiribûn diyara wan kîşebû ew mijar ne li jêr desthelata min bû tu 11 mehan li wir bûyî bi hûrbînî tu çend mehan li ser keştiyê bûyî ez wan her 11 mehan li ser keştiyê dijiyam
چ بیرانینەکە تەیە خوۆش ئان ژی نەخۆش لەسەر وی کەشتی هەیە ku te hetan ji bîr nekiriye? بیرانینا نەخۆش ئەوە کو نەدەهێشت ئەم vegrin mal. Ji me re nedigotin dê kengî me bişînin malê. Tew me nezanî bû dê me azad bikin yan ne. Xwediyê keştiyê dev ji keştiyê berda bû. Bar li ser keştiyê bû. Digotin qedexeya em peya bikin. Min nizanî bû qedera wî barî çawa dibe. Kesê ku Îgor Kiroçişkin bar firotbûyê, ew jî nediyar bû. Heke bihata jî me bar nedidaye. Heta moçeyê me nedava me. Em pir bendewarman. Lê xwediyê bar diyar nebû. Heta niha jî nediyar ew kes nizane kî ye û xwediyê wî barî kî bû. Ev bîranîna nexweş e. Gelo tu bîranîneke waya xweş heye dema hûn li wir bûn ku cihê dilxweşiyê be? Me tişteke wiha nedît. Nedihêjt em herin bajêr. Hemû pasport, dokûment û tiştên din jî ji me stand bûn. Em bê van hemûyan li wir roniştibûn. Bi ser de jî gerim bû. Pir gerim bû. Têyîn gera me jî nebû. Baş e gava mirov 11 mehan erdê ji nêzik ve nabîne, xelkê nabîne, otomobîla nabîne, 11 mehan li ser keştiyê û di nava avê de be. Hesteke wê ya çawa heye? Hesta min çawa bû. Ez hînî avê bûme. Ez ji 18 saliya xwe ve di nav deryayê de kar dikim. 23 salan di nav keştiyên şer de xizmeta min a serbazî heye. Min sala 1993 de dev ji vê yekê berde û ji wê çaxê ve diwarê keştîvaniya sivîl de dixebitim. Ji ber vê yekê ez fêr bibûm. Tê gotin ku xwediyê rasteqîne yê keştiyê ne girêçûşkîn bû. Keseke din heye ku tu bizanî? Min berê sala 2012 jî li ser wê keştiyê kar kir. Wê çaxê xwediya keştiyê kompanya Interfleet bû ku ew jî li Qibrîsê ne. Navê kompanya Girêçoşkin Teteşî be. Her du kompanî li heman avahiyê ne li Qibrîsê. Dîwarek di nêvbera ofîsên wan de bû. Ew hevalên hev bûn. Girêçoşkin ew keştî ji ba Interfleetê anî. Êdî nizanim çawa anî bû. Bikirê yan bi mamaleyeke din. Kesî tiştek ji min re negot. Zanyariyeke wisa jî heye xwaş û Girêçoşkin deydarê bankekê bû. Wê bankê dixwast ji desthilata Libnanê kiriye dest deyne ser wê barê Girêçoşkinî. Di dawiyê de tiştek heye ku tu ji bo gelê Lubnanê bibêjî? Ez sersaxiya wan dikim. Ez pir bi mixabinim ji bo wê xelkê. Pir nexweş e gava mirov bi ewlehî dijî, ji nîşkê ve mirin jêretê. Weke nimûne em niha li vir roniştîne. Heke li nêzîkî me teqînek biqewme û em bimirin. Bêguman karasat e. Lê em êdî nikarin wan mirovan vegerînin. Pêwîst e tawanbar bên dîtin. Divê tawanbar bên ceza kirin. Spas bû legal mam.